Divê Kurd bi ser bikevin. Hesen Hüseyin Deniz. Li Rojavayê Kurdistanê rojên girîng tên jiyîn. Pêdiviya gelê Rojava bi serkeftinê heye. Wateya serkeftinê dîtina çareseriyeke domdar û mayînde ya bi destxistina mafên gelê Kurd ên bingehîne. Ev maf çi ne? Di serî de mafê mîsogerkirina jiyanê ye. Jiyana gelê Kurd hîn jî dibin xetereya mirin, girtin û sirgûnkirinê de ye. Ji aliyekî ve dewleta Tirk, ji aliyekî ve hikûmeta Colanî û çeteyên tevlêbûne her roj gefa tunekirinê li gel dixwin. Roja terorîstên Daişê hatin rojhilata navîn û êriş birin ser Kurdan, divê Kurd rabin û rûnên û dua bikin ku hêzeke wan abrêxistinkirî ya çekdar hebû û li Kobanê pişt li wan cinawiran şikand û gelê Kurd ji qirkirineke berfireh parast. Ji bo wê hebûna hêzeke çekdar a Kurdan pir girîng e. Divê Kurd baş zanibin ku roja li Rojava çekên xwe deynin, hîn şev nebûye sibe wê ji her çar aliyan ve çete û terorîstên bi ser Tirkiye, Sûriye û Îranê ve êrişê malên Kurdan bikin, êm bi dest bikevin bikujin, êm bifilîtînin wek xenîbet ji xwe re bibin û li bazaran wek kule bifirûşin, mal û milkên Kurdan jî talan bikin. Niha tişta dewleta Tirk ji Kurdên Rojava dixwaze ev e. Xwe bêçek bihêle. Bila çeteyên xwînxwar werin te tune bikin û Tirk û Tirkdî bijî. Çima tu dixwazî Kurd bimirin û tune bibin? Li şûna wê dawî li vê Tirktiya xwînxwarê gelan bîne û wê tune bike, da ku gelên li hemberî û cîhan tev li hilmeke xweşbistîne. Da ku gelên li herêmê û cîhan tev hilmeke xweşbistîne. Tirkdî bûye bela serê vî qirnê bîst û yekê. Li ku derê tevlihêviyek hebe, tiliya dewleta Tirk dê de ye. Serokê artêşa Libyayê vexwendin û dirê de dank piştin. Baxçelî bi xwe dibêje, guman divê ketinê de heye. Wateya wê ev e, tiliya dewleta Tirk dê de heye. Hakan Fidanî serokê saziya îstixbarata millî kirin wezîrê derve yê Tirkiye ku qaşo li cîhanê ji bo dewletê karûbarên dîplomasiyê bike. Lê bi qasê diçe Şamê, ev qasî naçe nav mala xwe. Çi îşê te her roj li Şamê heye? Çi roja were Şamê jî çeteyên bi ser Tirkiye ve yan wê li Helebê, yan li Dorbendava Tirşînê, yan li ciyekê din di êrişê destkeftiyên Kurdan bikin û ew ê jî bi hemtehewt bibêje divê Kurd xwe bêçek bikin. Bila dewleta te xwe bêçek bike. Ma ne hûn dixwazin Kurd bi were li hev werin û dest ji çekan berdin. Wê demê fermo, hûn jî çekên xwe kêm bikin. Leşkerên wê yên Kurdistan dagir kiriye bi paş ve vekişînin. Heta doh we digot Beşar Esad zilmê li gelê xwe dike û we ew ji xwe re kiribû neyar. Niha zilamê we bermayiyê Daişê hat ser şiyandariyê her roj hûn hev hembêz dikin, maç dikin, piştî hev miz didin, wê demê desthilatdariyê bispêrên hevalbendê xwe û ji axa Rojava leşkerên xwe derxînin. Na, tê hem pişta Colanî miz bidî û hem Rojava dagir bikî û hem ji Kurdan bixwazî çekên xwe berdin û xwe bikin leşkerên Colanî. Du Kurdên xwe firoş hatine Şamê. Li ser xwîna Kurdan bazarê dikin û dixwazin koka Kurdan biqelînin. We xêr e, destpêkê we eslê xwe înkar kiriye. Wel Kurdbûna xwe xiyanet kiriye û we ji xwe re gotiye Tirk. Yani Tirkbûna we sexte ye. Xwe înkar e. Ji bo wê jî dijminatiya we ya bi qewmê xwe re dijwar e. Tu ji û hişke. Ji bo nav civaka Tirk bikaribin çiyekê ji xwe re çê bikin, di dijminatiya Kurdan de dikevin pêşbirkê. İbrahim Kalın jaliyekê ve Hakan Fidan jaliyekê ve rêya Şamê kiriye pîkola Garanê. Sedem bila Kurd xwe bêçek bikin. Çima? Ji bo çete bikaribin bi hêsanî qera Kurdan bînin. Ji bo çi? Gava Kurdbûn nemîne wê Tirkbûn xurt bibe. Ji bo wê Kurdan bêçek bikin, qir bikin, tune bikin, bêmaf bêlin, da ku Tirkbûn xurt bibe. Stratejiya dîplomasiya Hakan Fidan û dewleta Tirk ev saleke li ser vê yekê tê bi rêvebirin. Ew bi xwe rojane bi İsraîlê re, bi Amerîkayê re, bi Rûsyayê re, hema bêje bi her kesî re di nav diyalog, danûstandin, bazirganî û têkiliyan dene. Lê eger dewletek ji cîhanê silavekê bide Kurdan, qîyametê radikin û Kurdan bi hevkariya wê dewletê tawanbar dikin û dixwazin li ber çavên gelê xwe xerab nîşan bidin. Wey çima Kurd xwe nêzî İsraîlê dikin? Ê bazirganiya te ya bi İsraîlê re bi milyar dolaran e. Ew ji bo berjewendiya Tirkiyeyê ye û dikare bibe. Lê divê Kurd nekevin nav vê têkiliyê, da ku bê pişt bimînin. Mînakên wiha bê sînorin. Ger îro li Rojava aramî çê nabe, sedema sereke dîplomasiya nijadperestiya dewleta Tirk e. Divê dewleta Tirk dev ji vê dîplomasiya qirêj berde.
توی رابی جبو قبرصا کته او داگر کریه چارەسەریه که دو دولتی بخوازی. لی خواسەریه لروجاوا جبو خو وک خطره مرن و ماینه بناو بکی. به کردی دبیجن دیات ده چما سه چار زاروکن دن وقته وسا قرناس چینه کرنه. چما هر تشواره مباها چما شکردان را گنه. کرد وی ببن خواسەرجی، کرد وی آزاد چی ببن، کرد وی ببن سربخواجی، کرد وی ببن خودی چک و فروکجی، کرد وی ببن خودی پرگال و سرورجی و تجی دخوازی بتقه و دخوازی سر خوال دیوارم بخه. او کردن نها نه او کردن کو دشاندن لوزانی و یکی ادیش بیر بکه. لبا کرد و تو زاگورین هبونا کردان رد دکن بکوهرینی و جبو هبون و مافین کردان را ریزار بی و یکی بزاگورین نو میسوگر بکی. لروجاوا دوی تو دست خوی بخوین جور بکشینی. هر روز وک بیرا گازندو کی نبزی نه چشامه و گلیه کردان لبر جولانی نکی. جولانی نکاره خواه بریوه ببه و چاوا کردان بریوه ببه. امریکا دو هجره گود هر شامی لجی اساد رونه او جی چو رونشت. سبه امریکا دکاره ببیجه جور رابه و اوی رابه. و دمتوی چه بکی گر هش و اقل بتره مابه devj dijminatiyal Kurdan berde. Leşkerên xwe ji Rojava vekişîne. Bihêle bila Kurd xweser, azad û bêtirs li Rojava pergala xwe saz bikin. Parastina xwe bi pêş de bibin û deriyan veke bi Kurdan re dest bi bazirganiyê bike. Danûstandina mirovî bi pêş de bibe. Ev 7 salên te bi hovane derbazkirin, li paş xwe bihêle û divê 7 salê de bi Kurdan re êdî dest bi têkiliyê mirovî bike. Bila Kurd bi ser bikevin ku tu jî vê serkeftinê nesîbê xwe bistînî. Yanna êdî Kurd jî wê nikarbin te ji têkçûna biharê rizgar bikin.